Me dîrokê jiyan kir bi rastî, me dîrokê li wê derê hîs kir ew ê xwe da. Tevî ku hatina em bêjin gerîlayê PYK'ê hem ji bûna rewşa wan hem wisa em bêjin tesîrekî mezin ez bawerim li hemû hevalê wê derê ku li wê derê bi çavê xwe wisa zindî dîtin lê ê ku temaşe kirin li Kurdistanê, Tirkiyê, Rojhilata Navîn, dinyayê jî bandorekî mezin danî, bandorekî xwe wisa hêsî, duygusalî danî. Dewlet gerek gava bavêje, gavê wisa cidî, îradekî baş nîşan bide û ev ya jî yanî gere li zîndana dest pê bike. Li zîndana bi sedheva însanê nexweş hene. Însanê ku nexweşiyê wan giran in. Em bêjin weka qanserê, weka şekir, hink jê piyê wan tinin, hink çavê wan nabînin, hink di ê diyalîzê ne, hink piyê hink yanî duya wê de ê ku nikarin jiyana xwe tenê tenê bimeşînin. Hêviyê me teva, xwestinê me teva pêşî ji zîndanê dest pê bike. Ez bawer im Birêz Ocalan jî di gotinê xwe de û bi muzakereyê xwe û dewletê de jî bêtir viya tîne pêş. Yanî biratî hinekî jî hevparbûn e. Biratî hinkê jî meriv êşê hevdu tev gere êşê hevdu di dilê xwe de hîs bike, di canê xwe de hîs bike. Ku ê ku em dilê xwe de, canê xwe de ku nê hîskirin ne biratî ye. Yanî ne hevmervatî ye jî. Yanî peyvê ku tên gotin gere binê wî tijî bibe. Key peyvê ku siyasetmedarê Tirkiyê, dewleta Tirkiyê dibêje jî teqez bi lez û bez jî gere bên cî. Çikî em naxwazin inî cenazê girtiya Girtiyê siyasî bi tabûta derxin. Em dixwazin dayikê wan, merivê wan, em hizkiriyê wan bi tilîliya wan derxin. Bi kêf di dawiyê de em bêjin dîmenê Birêz Ocalan, em bêjin şewitandina sîleha jî hinekî bi hêviya zêde kiriye. Hinekî em bawer in baweriya gel Way ew ê gavê dewletê jî bên avêtin wisa wê nihêrtinê heye ku dewlet bi gav û avêtinê dereng bimîne dîsa jî ew ê vê hêviyê hem ko bike hem bişkêne hem jî ew ê tiştê di nava civatê de jî ew mesela ku dên biratiyê jî dûr bixînin. Em di wê okê de ne. Lê ji bûna viya jî tiştê ku dikeve ser civatê jî heye. Tenê dewletê ku em dibêjin ev karê ê ku dewlet gere bike bi teqiz. Lê civat jî gere Xweşpara nede, civa jî gere nevêje way pêvajo heye. Em bawer in hinekî dunemê berê me me teva jî wê kêmasiyê kir. 2013, 14, 15 jî ku em bêjin pêvajoya aşîtiyê de me teva xwe rûnişt, me tev ketin wê rehabetê, me got way çê dive. Civat gere viya vê neqlê nekeve vê rehabetê. Ev aşîtî em bêjin tenê ji Kurda re nîne, ev aşîtî tenê Ji em bêjin ji gelekî re nîne, ji hemû gelê ku li Tirkiyê dijîn, hemû em bêjin nihêrtinê cuda re jî ku li Tirkiyê dijîn, hemû ê ku hiqûq ji wan lazim e, demokrasî lazim e, aşîtî lazim e, azadî lazim e, nihêrtinî çi de bira ve, dive ku di alî siyasetê de meriv ji hevdu cuda jî bifikire, lê başbûna vî welatî, rabûna vî welatî di alî aboriyê de, di alî psîkolojiyê de, di alî em bêjin şer de jî, Vana tev ji hemû civatê re kar ve kar e, bi rûniştinê, bi xeberdanê, bi mizakerê bive. Hêviya me ev e, daxwaziya me jî ev e û hêvîkî mezin e jî, ez wî jî bêjim, yanî dêvîkî wisa mezin e jî, lê wekî federasyonê em pêşî dixwazin girtiyê siyasî teqez giştî jî çê bive, li meclîsê komîsyon çê bive, ê en bi lez jî tiştê ku bikin berdana girtiya ye. Hinek şuxlên me hene ku komîsyon çêve em dixwazin pêşî em jî bi komîsyonê weke federasyonê hevdîtinê bînin. Yanî ku lazim e em ê navê girtiyê nexweş pêşî bidin wan giştî li ba me nav hene li wê derê hevalê bi lez ku gere bê berdan di wê awê de nexweşê giran hene û wê daxwaziya me jî ew ê çêbibe wekî federasyonê bi komîsyonê re hevdîtin bibînin şert û mercê xwe bibêjin daxwazê xwe bibêjin xwestinê xwe bibêjin û hêviyê xwe bibêjin. Ez bawer im komîsyon çêve jî pêşî ew ê di alî girtiye de gerek gavkî bê avêtin çikî en ê zor û en ê wê rehet ew e bi rastî.